Niha jî birêz Fethî Derbas çalakvanê sivîl ji bajarê Hesekê bi awayekî zindî bi min re ye. Birêz Fethî dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Bi hatina demsala pembû çi kêşe û mişkîle û pirsgirêk têne pîşiya cotkarên Kurd? Silav û rêz. Silav û rêz. Ji we û temaşevanê we re û ji karmendê kenala we re. Bi rastî astengî gelek li pêşiya cotkara heye ji bo mesela ji bo pembo. Yek jê pembo exlebî wî îsal nehat avdan yan nîvco bû ji be ji tinebûna mazotê. Yek jê a di da bi rastî pembo îtîmada wê kulî li ser semadê yê semada germ û cemidî a murekeb ev jêr dibêjin wek cotkar dibêjin ev jî tune bû û heb hebûna wê jî bi nirxekî gelekî giran bû milet nikarîbû bikiriya û piştî wê a sereke ew jî mazot û mehrûqat tune bû rastî gelek tehde li berhemê pembo kir û pembo ne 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 gelekî li deverê Me gelekî nebaş bû. Hişka saliyê jî bandor kiriye birêz Fethî. Kêmbûna barîna baranê. Bi hukmê pembo îtîmada wê ne li ser baranê ye. Îtîmada genim li ser baranê ye. Ceh, nîskin, kemûnê, beqûliyat bi şeklekî am têkiliyê wê ew îtîmada wê li ser baranê ye tesîr lê dibe. Lê pembo îtîmada wî kulî li ser avdanê yê û li ser qeweta avê yî û ava bîrayî ya ava a meselen Xabûr bi çem bi Ferat bi tişkî lê elmuhim deverê me ji bîra yê û îtîmad li ser muwelîdata yê û li ser bîra yê û ev bîr tev dê bi hacetî semadê ne û mazotê ne û evana tev dê li deverê me rastî buha bûn û li ê ji xwe mazot jî. Niha litir litir bi çi qasî birêz Fethî ye? Litir yek litir mazot em bêjin li Hesekê niha bi çi qasî ye? Kêm bû û milet vê tayê çûye. Ji derve tu bi 1200 gelekê yanî ana a a bazara sûka reş bi 1200 û 1300 û 1500 ye. Lê a dinê a a zîraî ew baş e yanî sera wê nerxê wê baş e lê mesele tune yê yanî rastî kemiye hindik e. Kemiye hindikî didin muzaria ji bo viya wî têra wan nake yan li pembo dişkînin yan jî derin li sûka reş dikirin bi sereke bilind bi hezar, 1200 wereqî, 1300 wereqî heya 1500. Belê. Yanî ew proseya dabeşkirina sotemeniyê ji aliyê rêveberiya PYD'ê ve li ser cotkaran tune ye gelo? Eger hebe jî hindik e. Ê ne belê belê ew heye program heye û yanî muxesesat hene bes muxesesatê wan hindik in û di dûr çawa yî yanî bi rastî pembo Deqîqê yanî wextek wî sereke heyî yanî ew pembo ji lazim her ji 11 roja rokê bê avdan fereden. Ev mazot wextê giv dest wan nekevê rêveberiyê di wexta wê nedida wan. Yanî do bi ser diket ji dêvla go go mesela her ji mehkê bide ya ji 15 roja bide digihan du meha û sê meha. Fe wextê giv mazot nedida wan mecbûr dibûn Ev pembo tî dikirin. Ge pembo tî dibe ji xwe ew li wê derê berhemî wî kêm dibe û ne ne wek genimê. Yanî genim bêhna wî li ber wî ye. Yanî 10 roja jî bi ser keve û 15 roja jî bi ser keve belkî bandor bi rengekî mubaşer tesîr li berhemê genim nebe. Lê pembo rok bi ser avdana wî dikeve ji xwe berhemî wî kêm dibe û bandor lê dibe û heya dawî jî nema bi ser xwe tê. Belê. Birêz Fethî te behsa bîran kir. Wek em zanin beriya çend rojan jî biryarek derket divê êdî ew bîrên ku têne kolandin qedexe ye. Ew yek çawa bandor li ser cotkaran kiriye? Yanî eger cotkarek bixwaze bîrekê ji xwe re bikule ev biryar çawa bandor li ser li ser cotkaran kiriye? Bi rastî me xuya ye yanî bandora wê gelekî xerab. Be li ser cotkara yanî ana go bîr deverê me bi sebeba tesehurê xelk bi hacetî ava bîran e ê ana wextê go sekina bîra qedexe kirine eveya ew jî bi rengekî selbî li cotkara vedigere û gelekî rastî milet gelekî îhbat pêr çêbû di devera me de deverek zîraî ye û tê newk mişter got tesehir heye baran kêm bûye îtîmad li ser avdanê ye û li ser bîra ye û ev ji xwe ev berhemê ê go go yanî mehsûlê ê stratîjî wek genim wek ceh wek wek pembo evana wek nîsk evana tev de mexzûnekî stratîjî ji milet re û berê mentiqa me bi xwe hatibû naskirin ji eyamê rejîmê jî ji xwe selet gida Sûriyeyê. Evaya tev de ana rêjeya wê berhemê wê daketî gelekî daketî bi sebeba tunebûna çandiniya a avî a muhteme îtîmada wê li ser avdana bîra bû û ji xwe vana Ana ga bîr hat sekinandin ji xwe eveya wê îdaf yanî weke kulek din yan birînek din îdafeyî birînê cotkara Birêz Fethî behsa mijareke din bikin. Mijara avê bêguman her car em vê mijarê dişopînin ava vexwarinê. Hate ragihandin ku piştî 90 roj yanî sê heyvan Av careke din hate berdan. Gelo ew kêşe pirsgirêk çareser bûye yan hîn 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 em bêjin av krîza avê li Hesekê heye? Belê. Bi rastî ava Elok ji ser Hesekê hat birîn ji ji 27 meha heftadê yanî îro 92 rojê wê bûye yanî ana weke Til Hecer ana ez li Nasra me kîloyî Hesekê qesimî çar Eqsama yanî çar beş in wek Nasra û Kelasê û Heyl Emran evana beşek rokê av ji wê re ye û rokê ji Til Hecer û navenda bajêr re ye û rok jî ji Ezîziyê û Salhiyê re ye û rokê ji Neşwa û Heyê Zuhûr û Neşwa Şerqiyê û Neşwa Xerbiyê û Heyê Zuhûr re ye. Yanî her ji çar roja bi roja Em ê bidin her çar rojayê. Li çiloyî ana mesen îro sê rojê hatiye dan Til Hecer, piştî Til Hecer rokê danê, du roja li wê derê teqrîben îstîrahe çêdibe heya xizana tije dibin, îja dibi dora Neşwa Xerbî û Heyî Zuhûr û Neşwa Şerqî dîsê îstîrahe çêdibi rokê du roja heya avê dixin xizanata dê li ino warid jî gelekî deîf e bi rastî roja cergak ana av hatî nêviyê Hesekê Ê Til Hecer ava ew roja ewil hat, hat Hesekê. Teqrîben dikaribên ribek jê bi kêmanî tlatîn bilmiyê ji bajar ji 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 taxa a Til Hecer û û navenda bajêr bi sebeba warid wek dex deîf bû 80% jî sedî jî dane girtin netîca zêdî bû. Û piştir wê îja min wek mişter got ana li Neşwa û li îro ji xwe li wê derê. Wê rokê du roja heya avê derbasî xizanata bikin tije bikin ew ê îja bidin Ezîziyê û Salhiyê û Miftî. Û piştir wê dîsê du roja yanî av bi vî awayê digê me. Yanî ana va îro sê roj av hatî hîn sê çar ro di pênc ro di jî av nagê Nasra. Yanî îro 92 roj av ji ser ji Nasra hatî birîn. Heya bigihê me wê teqrîben bibi 97 av e û dîsê jî milet metirsînê dê gelo karê av bikê wan êwan yan nakê wan ji ber ku miletê Hesekê tev di tu zanin bajarekî biçûk e lê dipirsin dibêjin wala bext tune yî û dibêjin nêziyê belê nêziyê hara Til Hecer danegirtî û nêziyê Neşwa hinek qada girt û hinek qada negirt yanî ana dîsê ne misoger e ku miletê milet tev di avê dagire yan danegire. Gelek spas ji bo birêz Fethî Derbas, çalakvanê sivîl ji bajarê Hesekê tu li gel bû. Gelek spas.